Memduh Selim Beg di sala 1880 de li Wanê tê dinê. Li Mektebî Mulkiyeya Stenbolê xwendiye. Hîn dema ku dixwend Sekreteriya Komeleya Hêvî ya ku hatibû damezrandin kir. Di sala 1918 de tevlî xebatên derxistina rojnameya Rojî Kurd bû û kete nav lijneya weşanê. Demekê jî redaktoriya kovara Jînê kir. Zimanekî baş yê nivîsandinê yê Memduh Selim Beg ku di nivîsên xwe de daxwazên meşrû yên Kurdan dianî ziman hebû. Bi îlankirina komarê re ji ber ku zext û zordarî li ser wî zêde bûn mecbûr ma û derbasî Sûriyeyê bû. Di serhildana Dêrsimê de bi wezîfedayîna Seyîd Riza tevî Nûrî Dêrsimî ku derbasî Sûriyeyê dibû, bi konsolosxaneyên biyanî re têkilî danî. Bûyerên Dêrsimê diqewimîn ji bo rojnameyên biyanî vedigotin. Di sala 1927 de ket nav rêverberên Xoybûnê. Di nûneriya Xoybûnê ya navnetewî de cî digire. Di nav koma ku serhildana Agiriyê tevdigeran de cîh girt. Di dema salên pêş de yên surgunî de tenduristiya wî xira dibe. Di nav tengijîna aborî û gelek zext û zordariyên feqîriyê de di sala 1976an de li Sûriyeyê jiyana xwe ji dest dide. Lê herî zêde di dilê wî de du evîn dimînin. Yek jê negihîştina evîndara wî ya Ferîha û yan di jî têkçûyîna serhildana Agirî.